Ev berhemên li ser van standên cuda hatine raxistin ku wek ji berhemên ajalan werin peydekirin bê xuya kirin jî lê nexêr bêyî bikaranîna ajalan ew berhem hatine amadekirin. Li Stambolê kesên li dijî sercekirina ajalanin û berhemên ji ajalan tên peydekirin bikar nayînin, Festîvala Veganan a Navdewletî saz kirin. Li welatekî wek Tirkiye ka goştekî zor dixwin zor zehmeta kelturî veganiya xwe rokxorî bilavbêtewe. Belam eger bi tewawî ji netwanî destberdarî goşxwardin bît, dîsan mirov detwanet ew cantayane ya xwe ew kelûpelanî ka li pêstî ajal dirûst dekirêt nêkirêt û bikarî nehênêt. Di festîvalê de bêyî sercekirina ajalan, berhemên wekî mast, şîr, penêr, çawa tên hilberandin, bo beşdaran hatin nîşandan. Biz kajudan peynir, yoğurt, tereyağı gibi. Panîr, nîvişk, mast ku ji ajalan tên peyda kirin, li em ji gezûyê çê dikin. Bi gezûyê hûn dikarin şîr jî amade bikin. Ev saleke ez veganim. Loma, wek vijdanî û wek aborî jî bu min ev yek gelek baş e. Kajudan peynirler üretiyoruz. Çok daha fazla alternatif ürün oldukça insanların... Ji bu parastina ajelan ev festival giringe. Li gel ve ji ber baha buna goşt berhemin vegan alternatif eji. Li nava festivalê berhemên veganan dihatin nîşandan, li ber deriyê nêzîkî festivalê masîfiroşek jî ku masiyên ji behrê derxist dipijand û difirot. Kesên ku goşt dixwin bila goşt bixwin, kesên giya jî dixwin bila herin giya bixwin. Her kes azad e, kî çawa difikre bira wisa bijî. Beriya festivalê ciyê min her dem li vir bû. Ez jî niha hîn bûm ku vegan çi ye. Saygı çerçevesi içinde. Li nava goşxar û goşnexaran jî li ser sercekirina ajal û xwarina berhemên ajalan münaqaşeyên fikrê jî rû dida. Erjanda, Kurdistan 24, Stambol.